Mirovê hesabî daîmen ê çawa ye? Arîşeyê teyên di heyata xwe de. Boç, çiko zanîn çi dibêjte te? Demê mirov esabî dibit, bi ca hizra xwe naket. Aqlê xwe nadide şolî. Di çi şol ket? Di hestê wî şol ken û êkê daxilê wî de dibêjte lêb de. Zillehekê lêb de. An vê peyvê bêje. An xwe mesailê berdanê. Dibêjte min tu berday. Sebeb çi ye? Berê hingê çi bû? Esabiyet bû piştî hingê ev raftare vice ev raftare çi destî bit, çi pê bit, çi şer bit, çi dev bit. Çiko kes nabêjte hevjîna xwe hebîbî min tu berdayî. Kes nabêjte jinka xwe riha min min tu berdayî. Nîne illa esabiyet e wana ev. Çiko hindek diçin seyda min ez ê esabî bûm û gote hevjîna xwe min tu berdayî. Taban tu esabî. Bi xwe tu nabêjî walla hebîbî min tu berdayî. Nîne ev tişte. İden asabiyet e. Lawa pêxemberî aleyhi salatu vesselam gote Yusuf gote çi la taxdab. Çiko wextê mirov asabî dibit çi lê têt? Hizra xwe ji dest dit. Yani ya eqlanî. Bi ca hizra xwe şoyekî eqlanî nakit diçiket. Em neşêyê peyvê bêjîn. Bes jiştî heywana lê het. Çiko sekê texêlê bike heke mirov heke sekîne YouTubeî êkî esabî ye wextê esabî dibit. Ştî heme ca lê tê, ştî wehşa lê tê. Lawa pêxemberî aleyhi salatu vesselam got la gotê la texdab.